Piştîvekirina pêşmergên Kurdistanê ji riyekê ra ku koçberên Şingaliyên ku li ser çiyaya Şingalê mayîn asê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Ev e çend rojin ew koçber bi hezaran derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin û gelek ji wan deriya dergê Sêmalka û Fêşxaborê ra derbasî Herêma Kurdistanê dibin. Piştî ku ew koçber derbasî aliyê Rojavayê Kurdistanê dibin, xêrxwazên bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê di mizgeftan de bang li xwedanê otomobîlan dikin ku ji ser sînorê Şingalê wan koçberan bigihînin bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê. Yek ji ajokarên otomobîlên ku çûyî ser sînor nexwest navê wî bê eşkere kirin, ji Arkerê ra gihand ku hêzên YPG û asayişên bi ser Partiya PYD ve her çekek bi koçberan re heba ji wan distîna û heta ku yek fîşek ba û nahêle tu kes çeka bi xwe ra biba. Di dema ku ew koçber derbasî navbajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê dibin, gelek xwarin û pêdiviyên jiyanê ji wan re diva. û ji ber wê yekê jî hemû partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê alîkariyan ji wan re pêşkêş dikin. Lê Partiya PYD di vê dema dawî da nahêle tu partiyek siyasî alîkariyan ji wan re pêşkêş bike û beriya sê rojan jî di dema ku Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya bi hilmeteka komkirina alîkariyan li bajarê Qamişlo radibûn, hêzên asayişa PYD 4 keç girtibûn û piştî demeka Kurd ew berdabûn. Li ser vê yekê jî Şemdîn Nebî endamê Serkird de Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya da û endamê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji Arkerê got ku PYD dixwaza tenê ew alîkariyan kom bike û dibêje her kesek bixwaze alîkariyan kom bike di vê moletê ji asayişê werbigire, ji ber wê yekê jî ew her 4 keç girtibûn. Tê zanîn ku asayişa PYD beriya di rojan